Belê bînerê me ev dem û hemû demê wan baş be. Rastî jî yanî dîmen li paş min xuya dike ez ê behsa çi bikim. Koçberên Efrîn, koçberên Şehbayê ku ji bajarê Reqqayê û ji bajarê Tebqayê koçber bîne berê xwe dane bajarên bi ewle yê Rojavayê Kurdistanê û niha beşekî mezin ji wan gihiştiye bajarê Dêrikê û di van medresan de bi cih bûne. Rastî jî ev koçber ji ber êrîşên hovane yê hikûmeta veguhêz bi hevkariya dewleta Tirk ya ku dest bi pilekî êrîşan dest bi êrîşên qirkirinê li ser herêma Bakur Rojhilatî Sûrî kiriye. Îcar ev koçber, ev xelkên Efrînê îcar neçar dibin ji ber va hova êrîşan van hovan va êrîşên hovane berê xwe bidin herêmê bi ewleyê Rojavayê Kurdistanê. Heger hevkara me Ariyana hinek dîmana bide we, ev dîmenên koçberên Efrînê ku ji bajarê Tebqa û Reqayê ji ber êrîşên çekdarên hikûmeta veguhêz berê xwe dane bajarên bi ewle yê Rojavayê Kurdistanê. Em dixwazin peyama wan bigirin gelo yanî rastî jî niha çi rewşê jiyan dikin di vê dema ku niha berfekî gelekî dijwar li bajarê Dêrikê de dibare. Ya dê dema te baş be. Hûn ji ku derê hatine? Yani niha wî çi rewşê jiyan dikin? Çi kêmasî we hene? Ciyana me berê her tiştî ne cara yekemîn em derdikevin. Em ji Helebê çûn Efrînê. Em Efrînê hatin Şehba. Em Şehbayê hatin Reqayê. Em Reqayê hatin Hesekê. Hesekê em hatin bira. Yanê ji vê bêtir hev peyvê min ez dibêjim ez ji dewletê netewî û ê ê xwekirin dewlê ezma mezin ez ji wan re peyvê min mektûbê min ez ji wan re dişînim. Ev bijmêr bî çend car yan hikûmeta Şamê û hikûmeta Tirkiyê we Ji vê alî û ji vê alî Tirk û çetê vir û hikûmetê Sûrê yanê li giş me ji viyane û Swêdê der temaşa nakin nabînin bes tema Kurda heyrînin. Tenê derdê wan Kurd in. Kurda qirk bikin. Heve. Û ê diye jî em dixwazin dewlet me sa nakin Kurdê me destê xwe destê xwe bikin. Em yekbînê xwe çêkin. Em vegerin wek em vegerine birêz Mezlûm Ebdî gotî em vegerin ya paka xwe em vegerin rojava xwe em yek destî destê xwe destê hev dikin. Û vir va gava xwe bibêjin wek 2014 me dest pê kirî bi YPK xwe û em serbilind bîn alem bi me hesiya em lazim e vegerin wir de dest pê bikin û her tiştî pişt xwe bêlin û ferq û cuda û yekbîna xwe çêkin ferq û cuda gî bidin yalîkî û destê xwe destê xwe hev dikin bi her awayî û bes heya vir û bes. Gelek spas. Rastî jî yanî peyama gelên me yê Efrînê bi vî rengî ye rastî jî bang li saziyên navneteweyî. Bang li saziyên navdewletî dikin ku hedekî ji van êrîşên hovane yê çeteyên hikûmeta veguhêz û bi hevkariya dewleta Tirkî ku dest bi pilek êrîşan li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê kirine. Em dixwazin bi dê çend peyamberî jî bi girasî jî dibistanên me yanî rewşa koçberan bi vî rengî ye. Berê xwe dane dibistanan, rastî li dibistana kom bîne jiyana we gelekî zehmet e, gelek em bêjin û nexasim divî Rewşa sermayê û seqemê de ye ku herêma Rojava tê de derbas dibin. Em dixwazin bi derê derê de kî li bi derê de ya de em dixwazin rewşa we ji nêz ve bişopênin heger hevkar me Aryan hene dîmena bide. Belê bîner me rastî jî yanî ev halê koçberên Efrînê ye. Koçberên ku Efrîniyên ku rêwîtiya wan jiyana wan heme di koçberî de derbas bûye. Niha li bajarê Dêrikê li dibistanan kom dibin, li qa'a kom dibin, li li mala kom dibin, li kampa kom dibin. Rastî jî dibêjin ev ne cara ewil em koçber dibin. Efrînê koçberî Şehbayê kirin. Şehba koçberî Reqa û Tebqayê kirin. Niha berê xwe didin bajarê Dêrikê. Ev hemû jî sedema wan êrîşên dewleta Tirk a dagirker û her wekî êrîşên çeteyên hikûmeta veguhêz yê ku bi riya va çeteyên Hemzat û Emşat dest bi pilekî êrîşa dikire. Heger hevkara me Aryana bi me re alîkar bibe em dixwazin peyama evê malbatê bigirin ya bo dema te baş be. Belê belê rastî jî yanî bi je nikarim bişta rast û tenduristî heye em dixwazin bi derê peyamekî bigirin ya dê dema te baş be yanî rastî jî wî niha çi rewşê jiyan dike. Wî çi Em got ji ber bûn hatin em nika welatê xwe dixwazin. Em herkî ji welatê xwe dûr dikevin hîn em ew dibin. Em tiştekî naxwazin bes e ji me. Bila ji me bigerin orta. Em vegerê Efrînê xwe axê xwe dixwazin. Bav bavê me arta nexweş bûn. Arta bav û kalê me arta Celta ji ji gî hemû tiştê ji welatê xwe dûr dikevin, celta lê dixin û tu şeyî jî me jî çêdibin, gî me çêdibin. Bes e çi ji me dixwaze orta ev e. Yanî heta vir û bes orta. Û em tiştekî naxwazin û heta giya xwest. Gelek spas. Rastî jî temaşevan û bînerê me rastî cihê xemgînî ye ku îro em va koçberên Efrînê dibînin. Evê rewşa zehmet jiyan dike. Rastî jî gelek em bêjin rewşên tenduristî hene nawe ku bavê me ku me niha lê rî nikarî biştexile ji ber rewşa wî ya tenduristî rastî jî lê tenê daxwaza wan ew e ku jiyanekî bi ewle bijîn, jiyanekî bi romet bijîn û hedekî ji van çeteyên hikûmeta veguhêz yê ku bi riya dewleta Tirk êrîşî malê wan dike, êrîşî gundê wan dike, êrîşî şeref û namîsa wan dike. Peyama we ji saziyê navdewletî re ku hedekî bi lez ji êrîşên eva çeteyan re deynin.